hejîn e. Bûka serdemê Efrîn e. Nav şox e gelek şîrîn e. Bijî berxwedana Efrînê. Ez ji Kobanê me. Emrê min 26 sal in. Ji xwe ez dayîk im jî. Çar zarokê me hene. Û ez niha di Kevana Zêrîn de kar dikim. Rêveberiya Kevana Zêrîn û di ez mamosta şano me û bi xwe jî şanoger im. Ji xwe yanî em bêjin ku karê hunertiyê min dest pê kir ez 12 13 salî bûm. Di wê derê de demê ku min dest pê kirî em karin bêjin yanî zehmetî pir bûn. Me gelek zehmetî jî didîn. Yanî em bifikirin ku berî vê em bêjin bi 15 sala yanî li em wê çaxê dibêjin ino rejîma Sûriyê jî di vir de hebû. Zehmetî di wî milî de jî pir me didîn. Birovatên me, çûne û hatinê me zehmetî gelek hebûn. Lê ema di milî malbatê de bi rastî malbat yanî em bêjin malbat gişkî di nava karê rêxistinê de bû û zanibûn rêxistin çi ye. Li hemberî min astengî çênedikirin lê dayika min hinekî astengî li hemberî min çêdikirin. Ku demê dayika min jî çêdikir bi rastî yanî dayika min jî malê me jî em bêjin ji rêxistinê re vekirî bû bes tu bixwazî nexwazî yan tu bêjî nebêjî bandorê civakê li ser dayikan hîn zêdetir e. Yanî digo tu ciwanekî, tu karê şano dikî, eyb e, cîran vê bêjin, malbat vê bêjê, tu derdikevî ser mesrehan, niha yanî di hundir karê şano de mesele em bêjin pîvanên şano hene çi erk ser milê te bikevê tu kê bikî ye. Mînak carna yanî dixwazê tu hevjîna yekî bî, carna dixwazê tu dayîk bî, carna dixwazê tu hezkiriya yekî bî. Di vî milî de hinekî zehmetî min di milê dayika xwe de pir dikişand. Yenî tu bixwazî nexwazî Kobanî taybet Kobanî civakeke bi vî rengî re bûye, eşîretî ye. Bes ku demê em bêjin hunerek di hundirî te de hebe, hezkirinek di hundirî te de hebe, tu çi temenî wê çi temenî jî têkî tu pê wê hezkirinê xwe dikevî. Yenî ez bêjim ku huner niha her dayikekê, her ciwanekê, her jinekê hunerek di hundirê wan de heye. Min ji bûna hezkirina xwe min pir pir şer kir. Min di alî malbatê de şer kir, taybet di alî dayikê de, di alî civakê de, di alî malbatê de yanî malbatê de jî min pir zehmetî didî. Ji tu qîskek derkeve bi vî kurkî re saet şeşî sibê here, êvarê dereng vegere. Di vî milî de me pir zehmetî didî lê ema ez ji hezkirina xwe dûr neketim, ez pê ketim, her tim min şer kir û heta roja îro jî heta vê kêliyê yanî ez niha ez bûme dayîkeke jî û tevî ku çar zarokê me hene dîsa ez pê wê hunera xwe ketime. Çira yanî pê vê hunerê ketime hezkirinê min jê re hebû, ji zaroktiya min de va hezkirina di hundirî min de hatibû çandin û heta roja îro jî ew hezkirina berdewam dike. Yanî bi taybet ez kanim tiştekî bêjim yanî ku hezkirin di hundirî te de di milê hunerê de yên ha her dayikek hezkirineke hunerê di hundirî wan de heye. Ne milê şano tenê de hene dengbêjî, stran, govend yanî di aliyê şer de dike wê hunera xwe pêk wîniye. Temam carna em dibêjin malbat teban dîk û bavê me ser serê me em nikanin gotinê wan binpê jî bikin bes ema tişt ne hene jî gerek yanî em li hemberî wan derkevin. Ez 12 saliya xwe de yanî ez zarok bûm ez li hemberî wan derdiketim tenê ku bes ez ji bo bi vê hedefê xwe bi vê hezkirinê xwe pêk wînim. Yanî Şano dayika hunerê ye. Bi çi rengî dayika hunerê ye? Di hundir şano de govend tê lîstin, di hundir şano de stran tê gotin, di hundir şano de dengbêjî tê gotin. Huner hemî di hundir şano de heye. Yanî niha ez bi xwe ser xwe bêjim ku demê min dest bi karê şanotiyê kir, emrê min 13 sal bûn, min tenê dixwest ez bilîzim yanî şano ku çi bêjî bes ez di hundir şano de xwe bibînim bilîzim. Bi rastî demekî dirêj werga derbas bû. Lê piştra niha em bêjin niha li vê derê ez bûme mamosta şanoyê jî û xeyalê min hîn ji wanî mestir in. Yanî niha rast e ez dibêjim ez mamosta şano me yanî ne. Ne ne tê manê ku yanî ez mamostelixê şano 100% bes tiştê ku min ji çûkiya xwe dara kirî, tiştê ku ez pê kanim ez dikim. Bes ne ne tê watayê ku ez mamosteyê şano ya akademî me ya bi vî rengî me ne ew ya ye. Yanî erkê ku ji min diqede ez dikarim. Ez dixwazim wa zarokê ku tên vê derê yanî çawa ku min ew hezkirina di hundirî min de hebû ekî de di hundirî va zaroka de jî heye. De ku min wê çaxê ku min wa hestê min a wê çaxê ez dixwazim ji va zaroka re nû bikim. Yanî ku demê ez wa zaroka dibînim zaroktiya min tê bîrê min. Ez pir bi wan re mijûl dibim taybet ji beşê şano de. Niha bi taybet beşê şano de rola herî zêde ez jê hez dikim rola dayîkê ye. Ku ez dayîk bim û ji xwe tu bixwazî nexwazî jî dayîkên me bi giştî ez nabêjim dayîkê Kobanê tenê xwedî êş in, xwedî derd in, xwedî keder in, dayîk bi giştî bi vî rengî ne. Her tim ez dixwazim rola dayîkê bilîzim û rola hene ku ez qet jê hez nakim jî carna ez mecbûr dibim dilîzim rolê komîdî. Cem me dibin komîdî, ez tiştê komîdî kok hez nakim bes carna yenî erk li ser milê me re dikeve gerek em merî pêk wîne û rola min e esas dayîk ez pir hez dikim. Yanî bi rastî xeyalê min e çûkanî de şonogertî bû û heta roja îro jî lê ez nabêjim ez gihîştime astî ku ez şonogertî 100% ne ew asta ye hîn ji min re pir gerek e tekoşînê bikim. Ber xwe bidim. Di milî malbatê de bê xwestin, di milî mamostetiyê de bê xwestin, di çi milî de bê xwestin ez xeyalê min hîn ji tişt ne ewqas mestir hene. Û niha jî bi rihê heştê adarê, bi rihên çalakiyên heştê adarê em li vê derê em dikarin sozê xwe nû bikin, em ê vî karî bi rê ve bibin, xebatên vî hîn mestir bikine. Û banga min ji hemû dayîkan re heye, ji hemû ciwanan re heye. Her dayîkek hunerek di hundirê wan de heye, xwedî li hunera xwe derkevin. Çi astengî li hemberî me re jî hebin, gerek ew astengiyana werin şikênandin. Êdî yenî ku ku demê em dibêjin şoreşa Rojava bi destê jinê hatiye avakirin, temam gerek ew hunerê di hundirî me de jî em dîsa bi destê xwe vê hunerê ji hundirê xwe derxin. Huner di hundirê wan de heye. Deriyê Kevana Zêrîn ji her kesî re vekiriye, ji zarokên şeş salî re heta dayikên sedsalî û hîn temen meztir deriyê xwe ji wan re vekiriye. Ciyê hunerê ye, ciyê pêşxistinê ye, her kes kanê ciyê. Ku em stranên vê.